Artêşa Tirkiyeyê careke din derbasî nava xaka Rojavayê Kurdistanê ji aliyê gundê Hemam li navçeya Cindirsê ya bi ser Efrînê ve bû. Oriyeke nû di navbera gundê Hemam û Merwaniyê de ava kir. Guhevdemê ve yekê Artêşa Tirkiyeyê li vû tevgera xwe ya leşkerî li nêzîkî navçeya Şiyê ya Efrînê zêdetir kiriye. Li gorî agahiyan ku Artêşa Tirkiyeyê doh proseya avakirina riyeke leşkerî di nava xaka sînorî ya qedexekirî li ser asta navdewletî bi dawî anî. Ku awrê tenê 2 metreyan dûrî riya di navbera her du gundên Hemam û Merwaniyê yên bi ser her du navçeyên Şiyê û Cindirsê yên bi ser Efrînê ve ye. Ew e riya leşkerî ya nû dirêjahiya wê 2 kîlometre û berfirehbûna wê 5 metre û ji gundê Hemam el-Ereb yê Bakurê Kurdistanê dest pê dike ta nêzîkî zeviyên bi dar yên li Efrînê li Rojavayê Kurdistanê. Here di vê derbarê de welatiyên deverê jîragihandin ku doh û di dema ku Artêşa Tirkiyeyê derbasî xaka Rojavayê Kurdistanê bû, tangek li gel wan bû. Her wiha 3 amêrên kolandinê li gel hejmareke serbaz û karkir ku 10 metreyan xaka Rojavayê Kurdistanê derbas kirin û desteser kirin. Her wiha û di heman rojê de jî serbazên Tirkiyeyê gule berdana otomobîleke welatiyên sivîl ku di nava navçeya Şiyê de digeriyan û di encam de ziyanên madî û canî jî rûdan. Hevdemê derbasbûna wê hêza leşkerî ya Tirkî ji bo Rojavayê Kurdistanê, Artêşa Tirkiyeyê li vû tevgera xwe li ser sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de zêdetir kir û hejmara cendirmeyên xwe li ser xalên xwe yên sînorî yên di navbera gundên Qedmîtlek û Çiqle zêdetir kirin. Hêjayê gotinê koberiya niha jî Artêşa Tirkiyeyê gelek caran derbasî nava xaka Rojavayê Kurdistanê bûye û gelek gir û perçezeviyên stratejîk desteser kiriye. Nalîn Hesen, Ark.